Cûdî dema te xweş be niha komîna şano êdî dest bi pêşandana şanoyan ji bo zarokan kiriye taybet di hersê rojên cejnê de. Niha ev şano li kîja bajarî tên pêşkêşkirin û piştî ku were pêşkêşkirin li bajarê Qamişlo wê derbasî kîjan bajara bibe mebest û armanca komîna şano ji vê çalakiyên ku huneriyê li dar xistine bi çi awayî ye? Belê Salîha dema te û hemû temaşevanê ji xweş be. Ji xwe em zanin him çand û huner, tevgera çand û hunerê, desteya çandê, Hîlala Zêrîn, Komîna Şano gelek çalakiyên wan hunerî hene, festîvalên wan hene. Ji xwe festîvalên zarokan jî gelek hene. Lê bi taybet eva ku niha weke çalakiyekê hunerî ku tê pêşkêşkirin bi taybet şano ev ne ji nava wê rêza çalakiyên ku wek her sal festîval tê lidarxistin. Ev çalakiyeke taybet e bi taybet ji bona cejnê hate çêkirin û ji bo zarokan. Ji xwe sê roj bûn, roja yekê di cejna yekê de bû, doh jî di hate pêşkêşkirin, îro jî roja siyemîn e ku tê pêşkêşkirine bi taybet ji bo zarokan, ji ber ku mirov bizane cejn bi zarokan xweş dibe, bi zarokan tê naskirin. Ji bo vê jî him Komîna Şano, Orkestra Rojava her wiha Îlala Zêrîn bi hevdû re û ku di nav de desteyê çandê, çand û huner jî beşdar in. Wan xwest ku çalakiyekê bi vî rengî çê bikin ji bo zarokan dilê zarokan xweş bikin di cejnê de. Her di danê esrê de dihate çêkirin lidarxistin. Dîsa jî mirov dikare bije niha di heyva şeşan, heyva hezîranê de him festîvala zarokan pêşiya wê ye, him jî niha wê dest bi hemleyek ango pêngavekê were kirin. Ew jî di bin navê zimanê me hunera me di bin vê dirûşmeyê de wê rêza çalakî li hemû bajaran werin lidarxistine. Ew jî ku niha amadekariya wê tê kirin. Ev nakeve nava wan çalakiyan lê ev jî çalakiyên taybet in. Em ê niha bêhtir ji mîvanê xwe pirs bikin ew ê derbasî deteyên wê mijarê bibe ye. Lê bi giştî niha em dikarin bêjin mijara sereke û niha sê rojên cejnê ev şahî ji bo zarokan weke şano hatiye pêşkêşkirin. Yek ji wan şaneyên ku roja yekê hate pêşkêşkirin ya nivîskar Alan Ebdela ye ku Alan Ebdela bi xwe nivîskarekê ku bêhtir Ji bona şanoyên zarokan, sînaryoyê ku ji bo şanoyên zarokan datîne, ew bêhtir bi wê re mijûl dibe. Her wiha cihê xwe di nava komîteyên festîval û di navê çalakiyên ku têne lidarxistin de jî digire. Ez bêhtir derbasî cem wî bibim, ev de tên sê mijarên sereke hem eva cejnê, hem ya hemleya ku ji bo ziman hatiye destpêkirin, hem jî heyva şeşan ku wê festîvala zarokan were lidarxistin. Van her sê mijaran ji wî bipirsin. Kereng mamoste vê derê destpêkê dema te xweş be. Dema we jî xweş be. Te û cejna te pîroz be. Cejna we jî pîroz be. Cejna gelê Kurd tevahî pîroz be. Sax be. Em niha destpêkê ji bo mijara yekê em vê behs bikin. Ev çalakiya taybet ji bo zarokan di roja cejnê de. Armanca we jî çi bû? Çend roj bûn? Li kê derê û kê derê bû? Çawa derbas bû şanên ku hatin pêşkêşkirin? Rastî bi amadekirina wê îna zêdî du heyva heye. Gelek ew dibêjin du heyva di her kes şanoyek bi dawî nabe. Lê ji bo xatirê zaroka, ji bo xatirê ku em diyariyekê di vê cejnê de bidin zaroka, hinek wek Birovên li ser hev me kirin ta ku me xwe gihand ku em bi eydê karibin pêşkêş bikin. Tiştekî ez dixwazim zelal bikim, deqa şano a ku hat wê hatî pêşkêşkirin nivîskara wê Serîa Hedîd ji Sûriyê li bajarê Himis ji xwe deq erebî bû min wergirandiye. Mamoste Welîd Emer amadekirina wê kiriye û derhênerê wê. Ez pê re alîkar bûm û li ser muzîkê jî ez sekinim. Mijar. Bal dikişand ser çi? Bal dikişand li ser jêhatiyên zaroka. Memleketek heye keç masî ew horiyet li behr ji zaroka dixeyîde, zarok jî xemgîn dibin dixwazin lê bigerin. Keç masî dibêje kîja yekê got tabloyek giring şêwe bike, raza veşartî di wê tabloyê de ye. Ji her bajarekî, bajarê renga û bajarê çîroka û bajarê dema, ji her bajarekî tabloyek tê. Yek li ser renga a şêwekariyê ye, ew texmîn dikin ku raza veşartî reng bin. Yek çîrok e û yek jî a dema ye. Di vir de zarok fêrî çi dike ku dûrî dema xwe bi tiştê vala winda nekin. Hem hewldanê nivîsa çîroka bikin û karê şêwekariyê bikin. Ev ji aliyê zarokan de çiqas hat hezkirin? Beşdarbûn çawa bû? Hejmara zarokan, tevlîbûna wan ji vê şanoyên ku hate pêşkêşkirin? Tevlîbûn wek li gorî ku di cejnê de ji ber ku dextek hebû ew ji milê ragihandinê gelkî jêr nehat ragihandin lê li gorî wilo jî hejmar baş bû û zarok tê de pir kêfxweş bûn û danûstandina wa bi lîstikvanê şanor jî pir bû. Ew jî. Rojên cejnê li Qamişlo bû. Roja didwa ji cejnê dest pê kir û roja sisiya û îro jî roja çarayî sê roj ser hev. Her sê jî li Navenda Çand û Hunerê ya Qamişlo û di saet şeşan de. Her sê jî li Navenda Çand û Huner a Mihemed Şêxo li bajarê Qamişlo tê pêşkêşkirin. Mamoste Alan ji xwe niha ev mijar mijara me yê sereke bû lê di nav re we hin agahî jî da me ku niha li pêşiya we hem festîvala zarokan heye hem jî wek hemleya ku ji bo zimanê kurdî we daye destpêkirin. Dikarî ji min re behsa wan bikî? Hemleya zimanê kurdî çawa ye, kengî dest pê kir, wê çi çalakî tê de werin lidarxistin? Rastî hemle ji bo wek bi slogana zimanê me hunera me ye. Di di du çalakî hatine, yek jê ji hêla Komîna Şano ku li bajaran çalakiyên şano û hunerî tê lidarxistin, li Girbawî û Hesekê hatiye lidarxistin, li Dêrikê û Girbawî hatiye lidarxistin. Yekê meha Hezêranê wê li bajarê Hesekê ser du rojan were lidarxistin û. Ev çalakiyek çawa ye? Ew jî komên strana ê zarokan e û komê şano ne. Û li bajarê Qamişlo jî şeşê mehê wê were lidarxistin, ev ji bilî festîvala 16 û hevdê mehê. Ew festîval çi ye, çawa ye, wê li kû were lidarxistin e? Ew jî ji hêla Hîlala Zêrîn û Komîna Şano û Şanoya Çiya, ev wek komîteyên amadekar in pê rabûne. Di vana de 11 kom di vê festîvalê de heye ser du roja, heft jê şano ne û çar jê hunerî ne. Ên tê de beşdar bûne komên çand û hunerê ê li kantona Cizîrê ne, mînak wek Orkestra Rojava, Pargîn, Hîlala Zêrîn evana her kes cihê xwe tê digire. Tê de ez jî beşdar bûme. Bi li ser navê Koma Yekpar ez bi şanoyek monodrama beşdar bûme. Ji xwe ji va şanoyê jî hindik in. Ji ber ev cureya monodrama ji Mîne ev pêş dikeve di roja ava de. Ji mezina re bi xwe her kes dibêje gelekî zehmet e. Me hewl daye ku ez zarokekî fêr bikim, hêzekê pêr çêkim derkev ser dikê ji bo zarok jî wê hêza hêzekê jê bigirin û ew jî ji şano hez bikin. Ew mijara wê min nivîsandiye rastî zarok dibêje ez pêşeroj im. Hêviya xwedavê jî dibêje heger te çi kêmanî di welat de dît sibe gerek em bixwînin û em welat bi destê xwe ava bikin. Belê em gelek spas dikin ji bo van mijaran û em ê jî bişopînin û beşdarî wê bibin. Spas ji we re jî saeta we xweş. Dawî de gotinek tiştek te hêt bixwazî bêjî bangawaziya te ji bo malbatan ji bo zarokan. Rastî wek îro ji bo roja dawî a vê çalakiya me yî a tabloya Hode ku li navenda Mihemed Şêxo saet şeş wê were pêşkişkirin. Em bi hêvî ne ji hemû malbatan, ji zarokan li şano amade bin. Ji ber gelek sûd jê tê girtin û ji bilî wilo jî em hewl bidin li zimanê xwe xwedî derkevin. Ziman ne tenê hebûn, hunerê jî û jiyanê jî û di ziman mirov bê ziman tune ye, ziman hebûn e. Gelek spas ji bo te mamoste. Spas ji we re jî. Belê Salîhe bi giştî yanî ev bûn mijar. Weke ku mamoste jî behs kirî şanoya monodrama ku bi xwe şanoyek e ku yek kes ango yek zarok pêşkêş dike bi gelek rolan dilîze ya herî zehmet e ku weke di beşê şano de tê gotin. Bi vî awayî bi giştî mijarên ku hatine nîqaşkirin îro roja dawî ya çalakiya taybet ji bo roja cejnê ye û ji xwe pêşiya we jî him festîval heye him jî hemleya ji bo zimanê kurdî heye. Bi giştî em dikarin vê bêjin. Belê nûçegihana me Cûdî Elî spas li ser van agahiyên li ser şanoyên ku ji zarokan tên pêşkêşkirin û hem çalakiyên huneriyên di dema pêş spas ji bo te û mêvanê bi te re amade.